Jidema ku pêla derbederî û penaberiyê Rojavaya Kurdistanê beref welatên cîranê Sûriye û Ewropayê ve dest pê kir. Piştî şoreşa Sûriye û destpêkirina şer û kuştin û nearamiyê, serbarî jiyana ji destana li ser rihên mirinê bi armanca dîtina jiyaneke aram di dihan penaber di bûyerên cuda cuda de ji bo dabînkirina nanê malbata xwe li hundir yan jî derveyê welêt jiyana xwe kirine qurbanî. Di heyama sê rojên derbasbûyî de jî sê penaberên Rojavayê Kurdistanê ku du ciwan û zarokeke piçûk in li sê welatên cuda di sê bûyerên cuda de jiyana xwe ji dest dan. Her sê rew jî ji aliyê Rêbaz News ve hatine bilgekirin belavkirin. Jêderine nêzik ji malbata ciwanekî Kurd ku ji beriya çend salan ve penaberî Lubnanê bûye ji Rêbaz News re danezanîn. Roja duşemê 27 tîrmeha 2020 ciwanê bi navê Arî Mihemed Emîn Hecî Umer dê çemekî Lubnanê de bin avbûd encamê de jiyana xwe ji dest da. Jêderê amaje kir ku Arî ji dayîbûyê nehê çiliha sala 2022 ne li gundê Xirabê Reş yê devera aliyan ji dayîk bûye. Ji sala 2016 ve niştecî welatê Lubnanê bûye. Kar li xwaringehekê dikir. Her wiha di heman rojê de ciwanekî kobana Rojavaya Kurdistanê li Hewlêrê di bûyereke xemgîn de jiyana xwe ji dest da. Li gor şopandina Rêbaz News, penaberê ciwan yê bi navê Şiyar Şikrî li Elî kurê gundê Dirbazîn yê gundewarê Kobanê ku karê hesinkariya batonê li avahiyan dikir ji qata çardehan ve di ser karê xwe li avahiyekê li ser ya Masîf li Hewlêrê hata xwar û jiyana xwe ji dest da. Şiyar temen 33 salî bû, bavê du zarokan e li devera biherkê ya gundewarê Hewlêrê niştecî bû. Girêdayî heman mijarê li Almanyayê jî penabereke Rojavaya Kurdistanê bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Cêderine nêzik ji malbatê ji Rêbaz News re danezanîn. Roja şemiyê 25 tîrmeha 2020 zaroka keç Narîn Musa Abbas ya 12 salî di ava çemekî de li Almanyayê bin av bû jiyana xwe ji dest da. Malbata Narîn xelkê gundê Sêgirka Çolê yê ser bi bajarokê Girkêlegê ve lê gundewarê Dêrgê ne. Di heyama sê rojan de her du ciwanên bi navê Arî û Şiyar zaroka keç Narîn lê derbiderî û penaberiyê dê geşta lêgerîna li pey jiyana rojane û dabînkirina jiyaneke normal bo malbatên xwe jiyana xwe ji dest dan. Her sê penaber jî ne yekem car e li welatên derdora Sûriye û Ewropayê di çem û deryayan de dixeniqin yan jî ji avahiyan ve têne xwar û jiyana xwe ji dest didin. Lê di berdewamiya salên borî de bi dihan penaber di bûyerên wisa de bûne qurbanî. Alî Umer